Di kesayeta şehîdên ku bûne xelekeke agir li derdora Rêber Apo ku bi dirûşma Kes nikare roja me tarî bike, taybet di kesayeta Mehmet Akar û Veysî Taş de em hemû şehîdên doza azadiya Kurdistanê bi bîr tînin û hevala vedixwînin deqeyekê rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Wek gelê Kurd û hemû dostên gelê Kurd em dizanin ku ev 24 sal e di kesayeta Rêber Apo de gelê Kurd tê tecrîdkirin. Di kesayeta Rêber Apo de mirovahî tê tecrîdkirin. Ev tecrîta ku li ser Rêber Apo, ev îşkenceya ku li ser Rêber Apo weke sîstema tecrîd û îşkenceya Îmraliyê hatiye binavkirin, wek gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî, taybet Komîta Perwerdeya Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî, em tecrîda li ser Rêber Apo şermezar dikin û em biryardariya ku tekoşîna ji bo şikandayîna tecrîdê bilind bikin. Hevalên hêja, em dizanin ku Rêber Apo berî niha 24 salan bi destê hêzên desthilatdar, bi destê Gladyoa ku xwe li ser berhemên civakê dide jiyankirin û hemû hewldana wê ew e ku bi şer, bi îşkencê, bi qirkirina civaka xwe bide jiyankirin, Rêber Apo dîl girtin bi komployekê navdewletî û dewleta Tirkiye jî weke gardiyanê vê sîstemê hat erkdarkirin ku ev 24 sal e Rêber Apo di girava Îmraliyê de ye. Û herî dawî em dizanin tecrîda ku li ser Rêber Apo tê meşandin bûye tecrîdekê bi awayekê sîstematîk ku her roj bi hêcetên cuda, bi bêmafiyên cuda gelê Kurd di kesayeta Rêber Apo de tê tecrîdkirin. Ev 22 meh e jî bi tu şêwazî agahî ji Rêber Apo nayê girtin. Em dizanin ku eger ev 22 meh e agahî ji Rêber Apo nayê girtin, sedemê wê ev e ku hêza desthilatdar, hêza kapîtalîst di krîzekê mezin ya pergalî de jiyan dike. Ji bo ku bikare xwe ji vê krîza pergalî rizgar bike, êrîşî hêzên azadîxwaz, êrîşî hêzên tekoşer dike. Û em dizanin li hember sîstema kapîtalîst kesayeta ku herî zêde berxwedayî, tekoşîn dayî meşandin û bi xwe re civak kirî nava tekoşînê de Rêber Apo ye. Ji bo vêna ye ku ev 24 sal e tolhilgirtinekê dixwazin ji Rêber Apo bigirin. Armanca we ew bû ku sîstema Îmraliyê bikin sîstema teslîmgirtina civakê di kesayeta Rêber Apo de. Lê me dît ku Rêber Apo bi berxwedanekê herî dijwar ev planên hêzên dagirker vale derxistin. Rêber Apo pergala Îmraliya ku hêzên desthilatdar kiribû cihê teslîmgirtinê, Rêber Apo kir cihê bilindkirina tekoşînê, kir cihê akademiya ku hemû civak, hemû hêzên ku dijî vê pergala desthilatdar in ji wê derê îlham bigin û tekoşînê bidin meşandin. Di roja me îro de em vêna bi eşkereyî dibînin ku tekoşîna di pêşengtiya jinê de tê meşandin ku ev 40 sal e jin bi Rêber Apo re tekoşînê didin meşandin, di kesayeta rêhevalên wek heval Sara û bi sedan, bi hezaran jinên tekoşer de me dît ku çawa di şoreşa Rojava de jin bû pêngava binxistina hêzên desthilatdar. Ji ber ev rastiyek bû. Eger ku çeteyên DAIŞê bi destê jinên Kurd hat tunekirin, vêna li cîhanê tevayî doza Rêber Apo, bîrdoziya Rêber Apo, ramana Rêber Apo ya ku heyî belav kir. Eger ku îro di pêşengtiya Rojhilatê Kurdistanê û serhildanên ku bilavî. Îranê bûne bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî tê meşandin û bi vê dirûşmeyê êdî hemû hêzên cîhanê yê ku dijî vê pergala desthilatdar in piştgiriya vêna dikin, ev hêza ku Rêber Apo hemû planên hêzên desthilatdar vala derxistî û girava Îmraliyê ji bo me kirî weke akademiyekê, weke mebetekê ku em bikarin hêz jê bigirin. Ji ber vê çendê ye ku hêzên desthilatdar tecrîtê ev çendê giran dikin. Girankirina tecrîtê tirsa ji hêza Rêber Apo û tirsa ji hêza civaka ku bi paradîgma Rêber Apo xwe rêxistin dike ye. Lê em vêna baş dizanin weke gelê Kurd, weke jinên Kurd, weke ciwanên Kurd em ê bi tekoşîna xwe çawa ku ev 24 sal e roj bi roj em Komploa navdewletî vale derdixin û di pêşengtiya gelê Kurd de êdî hêzên azadîxwaz gelê Kurd dike. Pêşengtiya azadiyê li civakê, li cîhanê jinên Kurd, gelê Kurd didin meşandin. Em ê bi vê tekoşîna xwe, bi vê hêza xwe pergala Îmraliyê bişkênin, faşîzma ku bi destê hêza desthilatdar tê meşandin em ê têk bibin, em ê bi Rêber Apo re azad jiyan bikin. Ev wê bi tekoşîna me, wê bi xwerêxistinkirina me, wê bi bilindkirina vê tekoşînê bê meşandin. Û em hêvî ne ku di sala 2023 de em bi tekoşîna xwe bikarin faşîzma heyî, dagirkeriya heyî têk bibin. Ji ber me dît ku di sala 2022 de bi destê dewleta Tirk hêzên NATO'yî dan diyarkirin ku biryar dan ku di kesayeta gerîlayên HPG û YJA Starê de gelê Kurd tune bikin. Lê li hember ew çend derfetên ku NATO'yê pêşkêşî dewleta Tirk kiribûn, hêzên gerîlayên HPG û YJA Starê bi taktîkên xwe, bi hêza ku ji Rêber Apo girtî, bi hêza nûjen ya ku dayî avakirin, dewleta Tirk têk bir. Em ê bikarin di sala 2023 de jî va planên dewleta Tirk û hêzên desthilatdar têk bibin. Em vêna dizanin, eger ku îro bi destê CPT gelê Kurd bi îşkenceyê re tê raberkirin, ev tenê ne lîstukek ya dewleta Tirk e. Ev lîstuk ya hêzên desthilatdar e. Lê bi rêxistinkirina gelê Kurd û bi gelê Kurd re jî rêxistinkirina civaka Rojhilata Navîn û bilavîkirina cîhanê wê vê lîstuka hêzên desthilatdar têk bibe. Ev jî hêza ji Rêber Apo hatî girtin, ev jî hêza ku jin, kesayet û civaka ku xwe bi fikr û raman û paradîgma Rêber Apo pêş xistiye. Ji bo vê çendê dubare em biryardariya xwe didin ku em ê sala 2023 bikin sala tekoşîna li hemberî faşîzmê, sala tekoşîna li hemberî sîstema kapîtalîzm, sala bi tekoşîna xwe azadiya rêberiya fîzîkî mîsûgerkirin û azadiya civaka Kurd û gelê Kurd mîsûgerkirin. Ji ber vê çendê weke bi dehan cangoriyên ku gotine kesek nikare roja me tarî bike û bedena xwe dane ber agir, em jî bi çalakiyên xwe, bi tekoşîna xwe, bi rêxistina xwe bêjin kesek nikare roja me tarî bike û wê roja me di nav gelê Kurd û di nav cîhanê de her tim geş be û bibe hêza tekoşînê. Kesek nikare roja me tarî ke. Kesek nikare roja me tarî ke. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Ev rêxistin temenê xwe me got yanî 50 sal e. Gelê Kurd di Kurdistanê de di Rojhilata Navîn de xwe bi rêxistin dike. Heta vê merhelê, heta van roja berdewam dike. Ji bo wê jî yanî em wek jin jî di vî milî de me nasnama xwe, me hebûna xwe, me azadiya xwe, me îrada xwe bi vê vejîna ku Rêber Apo dest pê kir, bi vê vejîna ku di Kurdistanê de yanî derketina Rêber Apo weke vejînekê me bi vêna êdî me jî. Nasnama xwe di vêna de dî. Nasnama xwe me di vê tekoşînê de dî. Û şiyarbûna me, liv û tevgera me, xwebirêxistinkirina me ji vê de dest pê kir. Em jî weke miletê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî bi şiyara ku kesek nikare roja me tarî bike, me dest bi çalakiyan kiriye. Me îro dewr girt, nêzîkî mehek û nîv e çalakiyên ji bo şikandina tecrîda li Îmralê çalakî berdewam in vê derê. Heta ku tecrîd neyê şikandin, heta ku Rêbertî bi awayekî fîzîkî di nava me de jiyan neke, em ê hemû corê çalakiyên xwe bi berdewam bikîn, em ê tekoşîna xwe bilind bikîn, em ê hewl bidîn ku vê sala 2023 an weke sala azadiya Rêber Apo ya bi awayekî fîzîkî di nava civak û taybet di nava giştî Rojhilata Navîn û cîhanê de bi awayekî fîzîkî di nava me de jiyan bikite. Li dijî hemû kesên ku dewleta faşîst, dewletên ku alîkariyê ji bo tecrîtê dikin, em ê li hemberê wan li di nava tekoşînê de bin, em ê hewl bidîn tecrîtê bişkênîn, azadiya Rêber Apo bi awayekî fîzîkî weke sala 2030 weke azadiya Rêber Apo em ê di nava xwe de bibînîn. Em jî weke gelê Wargeha Mexmûr, weke jinên Wargeha Mexmûr em ê hewl bidîn bi hemû cure çalakiyan, bi hemû cure tekoşînê li hemberî vê faşîzmê dewleta dagirker em ê hewl bidîn ku em vê çalakiyên xwe bi awayekî serkeftî bi dest bixîn. Mirov temaşe bike di nava dîrokê de Rêbertî maf mafekê û mîsyonekê gelek gelek mezin daye jin bi taybet jina Kurd. Em di vê derê de weke jin em ê hewl bidîn ku vê mîsyona ku dayî me, vê rolê ku dayî me em di nava civakê de hîn bi awayekî serkeftîtir bi pêş bixîn. Em ê hewl bidîn ku rolê ku Rêbertî dayî me di nava civakê de em hewl bidîn xweşî, aramî û wekheviyê di nava civak û di nava giştî Rojhilata Navîn û cîhanê de bidîn belavkirin. Mirov dikarin bêjitin Rêbertî di nava cîhanê de ev dema temaşeyê Rojhilatê Kurdistanê mirov bikitin temaşe dike di Îranê de ev serhildanên ku çêdibe bi dirûşmeya ku Jin Jiyan Azadî ev dirûşmeya Rêber Apo ye. Ew rolê ku mîsyonê ku Rêber Apo dayî jinê û dixwazin dewletên faşîst, dewletên dagirker dixwazin di kesayeta serokatiyê de jinan bêxin. Ev rolê ku jinê karê ku jin dike êdî dikare bi bi fikra xwe, bi tekoşîna xwe gelek tiştan bi dest bixe, bi tekoşîna ku di nava civakê de dide meşandin weke roja me ya îro li Rojhilat li Rojavayê Kurdistan ewqas li hemberê DAIŞ'ê jin şer kirin û şoreş ser xistin. Dixwazin di kesayeta Rêber Apo de jinê jî bifetisênin û jinê bêdeng bihêlin. Lê em weke jinên Kurd, em weke jinên ku bi felsefeya Rêber Apo mezin bûne, bi felsefa Rêber Apo perwerde dibînin, bi felsefeya Rêber Apo jiyan dikin, em ê hewl bidin ku vê tecrîtê bişkênin.